حالێ گوندیە خانی ji kelpîç pir teng û nexweş reş û bêronî ji dixanê reş hin pez û dewar di nav çavên wan kufletên wan pir ne pênc û ne şeş wek kuna rovî govik û şikeft rindin ji derdan bûne wek heneş kûrin weke koz tev gemar û toz jê tê bîna pîs tev av û dilop tev mêş û kelmêş pêşî û dûpişk kolma sehê reş hêlîna miqrob li dora bîrê teqan û çirav her der weke hev ne rêç û ne şop hawîrdora gund tev gerş û gemar sergîn û tepik gihane ber dev jin û keçên wan li guhera pez pişkul û rêxan hero didin hev ba û bablîsok toz û tirabêlk li wan didêrin bi roj û bi şev sergo li ber der pir xweş e ew der her kes diçin ser odeye ew nav li hev dicivin ji cî nalivin hin bi tîfoyît hin jana zirav ava devên hev hemî ve dixwin bi şadî û ken çi xweş e ew nav hawîr nexweşî bi ser wan de tê derman ji doktor çawa bikirî xwe xwedî dikin sal bi sal bi zor dane ser wan sorik û xurî her kes dil bi xem bin zor û sitem qêrîn û hewar nalîn û girî tim bi reş û şîn hemî dilbirîn hin kor û bawî hin keçel û kop axa û bega ew kirine talan tebeqa mêrkuj tebeqa zirzop malê wan nîne hemî birçîne tim davêjin top tim davêjin top şev û roj xebat dîsa tev birçî yan nan û şebeş yan nan û mehîr pîrê wan pêxwas bê şal û kiraz cixare ve xwar ne hiş û ne bîr gula pir giran bêşa li ser wan şêx û melan ew hiştin feqîr cotkar û karker tev bê ser û ber birçî û reben hemî palevan comerd û camêr hemî weke şêr her şev li cem wan rêwî û mêvan nexema waye çi qas birçî bin çi qas tazî bin hemî dilovan